Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we hemiya bê ji nava welat û çi ji dervê welat. Xwedayê Teala ji bo me hemiya bernama me bigerîne wesîla xêr û xweşiyê înşallah Teala. Belê wek her car îro careke dîtirê em ji bernama Fiqh û Jiyanê ser ekranê Rehber TV dîsa li mala we ne û em mêvanê we ne û seydayê min Seyda Mele Enwer mêvanê me ye ew jî ji bo ku bersiva pirsê we bidê. Ser navê we hemiya ez ji Seyda re bêjim û bi xêr hatin Seyda ser çava re hat. Xwedê ji we jî razî be Seyda, Xwedê xêra we mezin bike înşallah bi xêr û selamet hatin. Temaşevanê hêja weke her car dîsa em ê ji derdê xwe yî muhim, derdê xwe yî ji ser her derdî re em ê behsa Xezeya mubarek bikin, Xezeya birîndar bikin, Xezeya şehîda em ê bikin. Her çi qeder em hemdê Xwedê dikin, belê eva serê çend roja ye, nisbeten ev agirbesiya hanêkê dest pê kiriye, evana çi qeder teseliyekî jî bê, lê belê weke ku hûn jî dibînin û em hemû dibînin, komkujî dewam dike. Komkujî dewam dike, Yahûdî karakterekî wana kêyî, xusûsiyetekî wana kêyî en bariz ku Xwedayê Teala behs kiriye, tarîf kiriye, gotiye, Kullema ahadu ahdan nebezehu ferîqun minhum. Yani çiqa ku ehdekî didin, sozekî bidin, yani sulhekî bikin, anlaşmakekî bikin jî ne mumkin e ser soza xwe bisekinin. Tarîxê de evana daîma hatiye tekrarkirin. Weda ku bi pêxembera re dane ser nesekîne, bi Xuda re dane ser nesekîne, defaetla defaetla ji weda xwe zîvirîne, ji sozê xwe zîvirîne. Ev exlaqê wana ke. Ji ber wê em zehf li wana em emîn nabin û em pişta xwe nadine wana kê. Em dizanin weke ku îro jî em dibînin hawa îca devş Gazze hê bernedane lê belê îca komkujiya xwe li Batê Şerîa li Cenînê didomînin hero birayê me Ezîz şehîd dikin. Ez çima vê nakê dibêjim gelî temaşevana ji bo ku em newin xapandin em zû sist dibin em dibêjin qey îca mesela ev komkujiya hanêkê li Gazayê sekiniye sulhekê hatiyek destpêkirin mana ku neyartiya me û wanakê xilas bû wezîfa me li hember birayê me yê ehlê Gazê xilas bûye. Nexêr. Wezîfa me ti cara xilas nebûye, xilas nabê û heta ku dinya hebe jî wê xilas nebê, lewra qetlîam didomê, komkujî didomê û wehşet didomê, bajarekî bi temamî hatiye xirakirin. Yanî ji vêga em tiştekî nekin dest bi avakirina wê heyata wanakê bikin belkî heta çend sal e temamê dinya bigihîje hevdu nikare Xezzeyê bîne ser halê berê û siba siba em nizanin wê dîsa çi bikin yanî. Wehdê xwe wê çi wê di ku de xirab kirin wê kengî xirab kirin. Ji ber wî qasî bi rastî ez dixwazim di vê manê de ji Seyda bipirsim Seyda di vê manê de hûn çi tewsiyê li temaşevanê me dikin, li misilmana dikin bila hîç çi hebin, bila terka çi nekin, bila çawa hereket bikin Seyda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ma'lum Yehudi ji şiddetê fehm dikin, ji quwetê fehm dikin, ji quweta Müslümana fehm dikin. Yehudi binêre îro çend roje li Xezzayê ji mecbûrî mesela ateşkes kirin ji bo ku rehînê wan bêr berdan. Heta Netanyahu bi xwe mesela demeçta piştî rehînê xwe mê dîsa li wan xin. Û ana jî mesela li Batî Şerîayê dixe. Li Batî Şerîayê her ro însane şehîd dike. Mesela ara navêkê Xweda Ezze ve Celle Ji pêxemberê xwe re dibe welî tecîdenne eşedde nasî edaweten lillezîne amenû el yehûde. Tê mewcûd bibînî ku îlerde di en ê ku şîddetlî neyartiya ehlê îmanê bikin yehûdî ne. Yehûdî heta ev herba yehûdiye û misilmana heta qiyametê naqede. Heta qiyametê wê dewam bike heta Xweda di Quranî Kerîm de di ayetkî de dibê We îz teezzene rabbuke leyeb'asenne aleyhim ila yewmil qiyametî men yesûmûhum sû'el ezab inne rabbeke leserî'ul hîsab. Tu bîra xwe bîne ya Muhammed Xwedayê te soz daye. Leyeb'esenne aleyhim ey bişîne ser Yehûdiya misaletî ser wan bike men yesûmuhum sû'el ezab men hinkî însanê ku ê wan bidin zewqkirin en ezabê sû en ezabê pîs înşallah ev ya ev nêz e ji nêz de em ê vî tiştî bînin înne rabbeke leserî'ul hîsab Xwedê Teala hîsabî wî Zû hîsab ji însanan dipirse. Vê zilma ku Yehûdiya kiriye 50,000, 60,000 însan li Xezayê kuştiye, sebî û pîrek û sêfîle û ehlê mekteba, ehlê camiya, ehlê xestexanan kuştiye. Xwedê Teala hîsabê viya wê zû bipirse. Îca tabî li gorî me Em zû dixwazin ma Xwedê Teala ehdkî, we'dkî daniye, ew ê di wê we'da xwe de Xwedê Teala bişîne ser wan. Heta Pêxemberê me eleyhîsselatû weselam dibê, Welew umrê dinyayê rokî mîne Xwedê Teala qiyametê ranake, ew ê Xwedê Teala ji bo ku ew ê zilma Yehûdiya pir zêde ve ê Xwedê Teala misilmanan misaletî ser wan bike, ew ê Yehûdî birevin di Qudsê de xwe bikin pişta dar û Kevira. Ew ê dar û kevir li wan stariyê nekin, bêjin ya Misliman û ya Ebdallah teale xelfî yehûdiyun feqtulhu, were di pişt min de yehûdîkê heye were wî bikuje. Îja înşaallah em vê royê beklemîş dikin. Yanî herba yehûdî û misilmana nayê sekinandin gere misilman wezîfeya xwe bikin. Mesela li qarşî Xezzayê, li qarşî Filistîn, li qarşî Hemasê yardimiya xwe tiştê ku bi wan bive gere bikin ji bo xatirê ku ew jî ji vê mesûliyetê xelas bibe. Belê Xwedê xêra we mezin ke seyda inşallah teala. Belê mêvanê me ji Mûşê li hêviya me ne. Alo. Mûşê ji xetê ket. Ew zaman em ê Stenbolê re bêjin bê alo. Alo Îstanbul. Alo. Bi xêr hatin. Pirseka min heye ez ê Kerem kin. ji hoca bipirsim. Kerem kin em li guhdarî dikin. Min xanî kirîbû 60 milyar perê faîza wî da. Îja min pirsî dibê ew 60 milyar gavê ku hûn ji nav perê xwe derxin hûn bidin ew faîz ew ku dibe tiştekî wiha heye ez dixwazim ji mala bipirsim. Faîz çi dibê? Yanî dibêjin yanî wî 60 milyarî ji nav perê xwe derxin. Wî 60 milyarî ku we faîz daye hûn wî derxin bidine feqîra yanî ew ew ku dibe tiştekî wiha. Yanî hûn ji wî gunhî xilas dibin. Ha. Dika me sêda pirsin inşallah teala baş e? E tamam. Ser çava emanetê Xwedê Xwedê alîkar be. Razî be emanetê Xweda te me. Ser çav. Belê sinew çi dibêjin ez benî ji vê xwîşka me re ku dibê Êk 60 milyar faîz dabe, 60 milyarî bide feqîre înşallah umîde heye ku Xwedê Teala mesela wî 60 milyarî efû bike yanê ji bo ku faîz daye yoxse faîz gunayê faîzê pir giran e. Xwedê Teala dibê ve în lem tef'elû fe'zenû bi herbîn minallahî ve resûlî. Eger hûn faîzê terk nekin xwe ji herba Xweda û Resûlê Xweda re hazir bikin. Îbnî Ebas dibê roja qiyametê însanên ku faîzê terk nekirine bi faîzê emel kirine û li serê mirine meleketê Xweda sîlah didin wan dibên asta sîlah tê bi Xweda û pêxember re herb bikî. Kes kare bi Xweda û pêxember re herb bike. Kes nikare. Îcarê ku tewbe bike, îstîxfar bike, rêya tewbê vekiriye û mesela bi qederê wî pereyî bide feqîre, umîd heye înşallah ku Xwedê Teala efû bike. Belê sida înşallah Teala. Eskişehir li hêviya me ye. Alo. Alo Eskişehir. Efendim. Xêr hatin kerem kin. Meydaçıkı selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Serçava ehle ve sehlen. Alo selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bixêr hatin em dengê we dikin. Xwedê ji te razî be. Dengê televizyona xwe xêra xwe dengê televizyona xwe bigirin ji bo ku em dengê hev bikin. Valla min ê Seyday Melehan wera sorîk bigota. Kerem kin. Ben eskî şerê nava Henifiya da mêj dikin. Tamam. Dengê televizyona xwe bigirin ji bo ku em ji we fêm bikin. Belê Seyda em dengê televizyonê girt. Kerem bikin. Got em nava Henifiya da mêj dikin mêja sibê em diçe em qomutê mêja sibê naxwînin. Belê. Aja ji wî min got kanê mesela her an gunekî heye. Deka em ji Seyda pirsin înşallah teala. Yek jî Seyda ji Şafiiya re sinetê Şafiiya mesela yê pêşiya mêja nîvro pêşê mêja esrê hewa çakî ne me çakî bikin. Tamam tamam em ê wê ji Seyda pirsin înşallah. Tamam Xwedê ji we razî be inşallah. Ser çava, ser çava emanetê Xwedê, Xwedê alîkarê we be inşallah. Xêr û selamet bin Stenbolê lêviya me ye. Alo. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam û rehmetullah bi xêr hatin. Xwedê te raz be em gelek te be. Sorîka me hebû wala Kerem ez kin. û zilamê xwe va 4-5 sal e em ji hev qetandîne. Mhm. Belê, dengê televîzyona xwe kêm bike xêra xwe weye bigire. Tamam Seyda. Belê. Em qetandîne Seyda ra bêjim ondan sonra bû şeş heft heb pîreka tîne van rizq û nisîbê van pîreka yanî van ewka rizq û nisîbê van sebiya tev dide ser van pîreka yanî helal e heram e min got dewa nefaqayê kir got wele ez bû baxima sebiya tişkî ez nadim te. Jana bû yanî 4-5 sal em ji hev qetanîne sebî li balê bû min çû sebîyê xwe min ji balê anî jana sebî tev li ba min in. We hev we hev berdaye xwîşkam? Vay 4-5 sal e me dev ji hev berdaye yanî seyda ra bêjim. Yanî boşanme bû bi şeklê boşanmê we dev ji hev berdaye an ji xwe hûn wisa ji hev dûr bûne? Na na me dev ji hev berdaye. Tamam tamam. Êka Îca min ji bo baxima zaroka min got hema me yanî mehê 5 milyarî bide min. Îca bû bû şeş boşan min boşanmîş bû me bû pênc şeş heb evlîlîka dike te kesî li balê nasekine tev direvin diçin we hevka dinê jî hê aniye va heye heftekî aniye seyda re bêjin. Erê em dev ji wê berdin yanî hûn çi jê dixwazin? Yanî ca yanî rizq û nisîbê van sebiya ser van pîreka dime bû baxima sebiya ez ser vê ewkê ez bêjim yanî min got ez ê nafaqa davasî ez ê vekim dîsa ez dev jê yanî dev jê berda seyda. Çend seyda dibê çend heb zarokê te hene? Sebiyê min heft heb hene qîzkeka min evlî ye. Tamam. Tamam. Û sebiyê dinê jî tev li ba min in. Baş e înşallah me seyda pirsin û li me taqîb bikin. Ê tamam. Şeva min ê xweş emanetê Xwedê bin xêr û silamet bin. Seyda ev dibê mesela min ewkî kiriye em qunûtê em henî şafiî ne. Em li pey melayê henî fîlmêş dikin û ew qunûtê naxwînin ma em pê gunehkar dibin nabin. Pê gunehkar nabin. Qunût asasen di mezhebê Îmamê Şafiî bi tenê de heye. Es-seh ew e ku pêxemberê me qunûtê mehekî xwendiye û dev jê berdaye. Qunûtê wextê di bîra me'ûnetê de muşrika eshabiyê pêxember şehîd kirin, pêxemberê me li wan nifrat kir, lanetê dixwend. Îca piştî Xwedê Teala emrî wî kir, terk kir. Pêxemberê me mesela di hedîskî de Îbnî Mesûd rîwayet bîye dibê heta wefat kir qunûtê dixwin. Îbn Qeyyimê Cewzî dibê ew ne vê qunûta ku destê xwe bilind kirin. Werhasil du henîfiya wextê li mêj bike jî wextê misîbeta de meriv di her li mêjî de kare qunûtê bixweyne. Îcarê wextê ku îmam nexwin hûn jî nexweynin zirar nake. Kitabê mezhebê Îmamê Şafî ne dibê meriv here secda sehwê Baş e secda sehwê jî ne lazim e. Yanê mesela bi îmam re selam bidin tişkî nabe. Ji Almanya sêda mêvanekî me heye efwen li hêviya me ye. Alo. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Eyvallah Allah razı olsun. Ya benim iki tane sorum olacak eğer müsaadeniz varsa. Tabii buyurun. Ee, ilk sorum e, benim e, Almanya'da kaldığım çevremde akrabalarım var, dostlarım var. E, bunların çoğu e, şimdi alkol, malkol kullanıyorlar. E, bir de bu bahis mahis oyunları oynuyorlar. Ben bunlarla biraz aramı şey yaptım yani mesafe koydum gitmek istemiyorum. Çünkü çocuklarım hep e, çok şükür namaz kılıyorlar. Kur'an-ı Kerim camiye gidip geliyorlar. Şimdi oraya gittiler mi ahlakların bozulmasını istemiyorum. Böyle şey görmelerini istemiyorum. Bu benim yaptığım doğru mudur acaba yanlış mıdır? Evet. Bir de ikinci sorum e, Şafiilerde fitir namazı bir de teheccüd namazı nasıl kılınıyor? Kaç Ne, na, rekat olarak kılınıyor? ha, vitir namazı ve teheccüd Bir de gece namazı. namazı, teheccüd namazı. Tamam. Başka var mı sorunuz? Yok bu kadar Allah razı olsun ellerinizden öpüyorum. Seyda bi kurmancî bêjê hûn ê ca hûn ê fêm bikin. Em fehm dikin fehm dikin belê. Baş e Xwedê selametiyê bide we emanetê Xwedê min Xwedê we muhafaza bike inşallah. Amin inşallah rahmet Xwedê we bike inşallah teşekkür. Belê Seyda ev mêvanê me dît ez wê jê hildim ez Bismil jê hildim Diyarbekir Bismil û bixêr hatin. Diyarbekir Bismil televizyona xwe bigirin xêra xwe û em bi telefonê xeber din. Diyarbekir em lêviya we ne telefona xwe beşê televizyona xwe bigirin xêra xwe kerem kin. Evet. Sêda ev mêvanê me gotibû sunnetê rewatib berî li mêjê piştî li mêjê wana ke sêda ji min re tarîf bike baş e. Li mêja sibehê wisa me bi kurtayê win bêjin. Li mêja sibê berî li mêja sibê di rik'etin pêxemberê me divê rik'etel fecrî xeyrû mine dunya we ma fîha. Di rik'etê berî li mêja sibê ji dinyayê û bi tûn tiştê dinyayê bi xeyr tên. Heta pêxember divê dişman li dû we be, hespa li dû we be jî win sunnetê berî şeveqê terk nekin. Nîvro esrê. Di rik'et berî nîvro in, di rik'et piştî nîvro ne. Mesela hinkî rîweta divê çar rik'et berî nîvro ne, di do piştî nîvro ne, ev ê rewatib. Ê xeyrê rewatib çar berî nîvro ne, çar piştî nîvro ne. Yani ê ê ê xeyrê mueked ê xeyrê mueked. Û berî esrê jî çar rik'et hene, ew jî ne mueked in. Mesela meriv bike baş e. Pêxemberê me carna kiriye, carna nekiriye. Û piştî mexrîbê di rik'etê muekked hene. Piştî mexrîbê di rik'etê muekked hene, piştî îşayê jî di rik'etê muekked hene û sê rik'et jî witir hene. Yanî mesela rojeya 12 rik'et ya heşt deh rik'et ke. Pêxemberê me divê yekî ku rojê 12 rik'et ya deh rik'et sunnet bike, Xwedê Teala qesr kir cennetê de jê re ava dike. İnşallah. Xwedê ji we razî be sêda. Ev mêvanekî me Stenbolê geriya got ez û zilamê xwe ev çend sala me dev ji hevdû berdaya. Şeş heft zarokê me heye. Gerçi yek jê got zewiciye ji xwe. Ev êdî gol ba min in û zilamê min nefeqa wana nadê. Ez dawa nefeqê dikim. Sêda di vê xursê de çi dibêje yanî heq? Ana nefeqe, dawakirina nefeqê wê heq e. Ya zaroka. Nefeqê zaroka mesela pîrekek pişî berdabe, edê wê qediyabe, nefeqê wê nakeve. Mesela kare here ji xwe bizewicê jî. Lakîn nefeqê zaroka li ser bavê wacib e, ferz e, yanê nedewam pê gunekar dibe, roja qiyametê wê hîsab jê bê bistendin, kayan roja qiyametê bi qirka bavê xwe bigirin. Pêxemberê me di vê wextê qiyamet radibe îlk olarak Xweda bi destê meleyke bi destê însan digirin dibê ev ya filan kesê kurê filan kes ro ye. Heqê kê li serê heye bira werin heqê xwe bistîn. Ewlî kurê wî, qîza wî, pîrekî wî diçin heqê xwe jê dixwazin. Çimkî roja qiyametê her kes ji agirê direve. Kes nabêje bira ez nekevimê û bira mesela birayê min, bavê min, mêrê min nekevê, her kesê bira jê bifiltim, kî dikevê kê bira bikevê kê. Îca ew ê ew ê vî hîsabî roja qiyametê wê bide yanî. Xwedê bihafize bijî. Elazığê mêvanekî me lêviya me ye. Alo. Selamun aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Hocam ez tiştî te dipirsim. Kerem kim bi xêr hatin. Îsqat heye tune îsqat? Em ji Seyda pirsin inşallah. Ser çavê min îkincîsî îsqat merî hîna xaşe dikane bide. Înga hê mirov sax e. Tama em ji Seyda pirsin. Ser çavê min. Ser çavê min ehle ve sehle emanetê xwe de bin. Mûşê lêviya me ye. Mûş alo. Alo. Kerem ki bi xêr hatin Mûş. Seyda selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te. Xwedê ji we Seyda razî be. sorîkî min heye dikarim bipirsim. Kerem kin em benda we ne. Seyda sala 2011 da du heb dewarê min hebû min da camêrekî. Erê. Ewî min sened jê stand. Min sened jê stand perê min da da milyar nîvê min mal cemê qurban. Belê. Milyar nîvê min mal cemê êdî neda. Min jî senedê da îcrayê. Erê. Ew seneda ku min da îcrayê îja 18 milyar pere jê stand. Ew pere em anha daniye sekiniye seyda em çawa bikin yanî evî perê çakî em çiqas jê hildidin perê dinê çakî bikin. Baş e em ê seyda pirsîn înşallah li me guhdarî bikin. Li me temaşe bikin em ê seyda pirsin baş e? Baş emanetê Xwedê bin xêr û selamet bin înşallah û teala. Em ê Seyda înşallah wê cewaba wê na bidê. Dîsa mêvanekî me got Seyda got evê ku ji Almanya geriya got pirseke min jê zarokê got çevra min der û dorê me li Almanya însanê ku yanî heramî emel dikin îca bi de îçkî vedixwin û falan filan. Ji ber wî qasî min jî mesafe xistiye nava xwe û va dostê xwe da. Ma ez bi vê nakê mesûl im an na? Yanî gunehkar dibim an na? Pirseke wî ev bû Seyda. Belê. Gunehkar nabe û pêxemberê me dibê El mer'u ala dînî xelîlîhî. Însan ser dînê hevalê xwe ye Felyenzur ehedukum bîmen yuxalîl. Yek ji we binêre hûn hevaltiyê bi kê re bikin. Rokî nîme, di do ne, sê bîne wê hûn ê herin ser exlaqî wî. Ji ber wî hawayî mesela bi însanê xerab re Hereket nekin, emel nekin, bi wan re hevaltî nekin. Yanî pêxemberê me dibê însan ser dînê hevalê xwe ye. Ew ê mesela li ser fikra wî ew ê bê hîsab kirin. Ji ber wî hawayî bira baş kiriye ewladê xwe. Ji aliyekî ve wisa ez xulam. Lê belê mesela ji aliyê dîtirê ve jî mesela va însanê hanê kire ku bi temamî ew kê xwe qet'e bike, qut bike. Rojekî nikaribe feydekî bidê wa, şîretekî li wa bike, rêka rast nîşanî wa nake bidê. Wê ew çawa çê bê Seyda? Ê ana ku karibe li wan nesîhet bike û feyde xwe da dibê fezekkir în nefeetî zîkra. Win xatirletmîş bikin, nesîheta bidin, we'za bidin eger ku feyde bide. Eger ku nesîhetê viya ji wan feyde bide lazim e bi wan re hevaltî bike hetanî ku wan ji wan Xerabiyê wan bizivêre. Îcarê ku nezivêrin ew zarokê viya bibin ser xerabiyê, bira xwe ji wan dûr bike. Çêtir e, belê sêda. Bide pirsa ew kê kir sêda. Pirsa li mêja witir û li mêja tehecud kir got sêda ji min re behs kiribûna. Li mêja witir mesela Li mêja tehecud ew e ku meriv bi şev rabe li mêj bike. Li mêja witir. Li gor Şafiiya sê. E, li gorî Şafiiya. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam piştî radiza, piştî ku radibû mesela li mêja witira dikir. Witira ku kiribiya li mêja tehecud dikir. Ku li mêja witira rabe bi şev bike Tê gotin ku tehecud ke. Tehecud mesela meriv ji yartaxê rabe û li mêj bike. Mesela qezayê xwe jî bike dibin tehecud. Sunneta bike dibe tehecud, witira bike dibe tehecud. Mesela ku witirê xwe kiribe pêxemberê me dibe la witiranî fî leyletîn. Di şevkî de du witir tune. Sê rik'eta ya heta 11 rik'eta di mezhebê Îmamê Şafî de kare bike ku kiribe û bi şev rabû ew ê tehecud bike. Tehecud Jê re sinir tune. Heta şeveqê kare bike. Ew ê mesela tehecuda bike ku tehecud nekiribe witirê xwe bêle. Şev, qismê şevê, qismê paşîn witira bike çêtir e. Baş e, Xwedê ji we razî be. Batmanê lêviya me ye. Alo. Batman. Selamu aleykum. Ve aleykum selam. Hûn bi xêr hatin, ser çavar hatin. Kawa tu çawa bi Seyda baş inşallah. Xwedê ji we razî be, em hûn baş bin, ser çavar. Abi Xwedê ji we razî be. Kapê Seyda me li enver durma wî ji baş inşallah. Baş Xwedê ji te elhamdulillah. razî be elhamdulillah. Seyda pirskî me ye. Kerem kin. Seyda ev zikat zikata me ra hebe li zarê me ra dikeve nakeve? Zarê mirov he tamam. He gedê me ra. Tamam ka me seyda pirsin inşallah. Yani gedê mira nekeve bûka mira dikeve ya yanî ya dikanin tu ji me re seyda re bibêjî xêra xwe. Em ê ji seyda pirsin ka hudûdê vê çi ye bila ji we re îzah bike inşallah. Ê tamam seyda. Ser çava manetê Xweda. Ser sera ser çava destê apê mele Enwer jî maç dikim silav Xwedê ji we razî bê şeva mênê xweş emanetê Xwedê bin. Diyarbekir li hêviya me ye. Alo. Alo Diyarbekir. Alo abi. Bixêr hatin. Sax xêr. Kerem kin em lo guhdar dikin Diyarbekir kerem kin. Dengê me tê apê xocê? Belê belê em lo guhdarî dikin xêra xwe televizyona xwe bigirim telefonê xeber din. E tamam apê xocê. Kerem kin. Got va ser mezela em wekê Fatihayê dixwînin, êdî em der ser Quran Miranê dixwînin, Yasîna. Belê. Ez miriya re yanê a va wekî ya na mesela xêr mêr digî nagî. Tamam. Ka em ê sêra pirsin inşallah. A diziya jî deh yek dicê ya pê xocê. Ya duduwa çi ya? A diziya va ezabê qebrê yî ya tune yî. Tamam em ê sêra pirsin inşallah. E tamam pê xocê Xwedê ji te re. Emanetê Xweda. Ser çava were xêrê û. Ser çava. Belê sêda. Mêvanekê me got ma îsqat heye, bi saxîtî em dikarin îsqata xwe bidin. Îsqat kefaretê rojiyê ye, kefaretê sonda ye. Yekî sond bixwe, sonda xwe bi qelbe, ji xwe lazim e bi saxîtiya xwe de kefaretê xwe bide. Kefaretê sondê mesela wê deh feqîreya têr bike, ya wê bi cil bike ya jî kolekî azad bike, kole wana tune. Deh feqîre wê têr bike û ya jî bi cil bike ku ev jî nikaribe wî sê ro rojî bigire. Îro kesî ku nikaribe deh feqîra têr bike tune ya deh feqîra bi cil bike. Mesela herekî gorekî ji wan bistîne, gomlekî bistîne ya xwe di atlêtkî jî bistîne kafî ye. Mesela kefaretê sondê ye. Kefaretê sondê gere meriv di heyata xwe de bide. Yekî bimire mesela mezhebê Îmamê Henîfî de dibe Kefaretî warsî wî nedin karin nadin lakin mezhebê Îmamê Şafî de dibê gere ew kefaret ji mîrasa wî ji malê wî bê ayrîkirin bê dayîn. Mesela kefaretê sondê û kefaretê rojiyê. Yekî mesela rojî li serê hebe, rojî negirtibe û mesela nexweş be rojî nikare bigire û ya xwe di mesela seferê de be, li seferê de be rojî nikaribe gir, negirtibe û negire ev kefaretî heye û gere bi saxîtî bide. Îca wextê ku bi saxîtî nede, piştî mirinê wê ji malî wî bê derxistin, mezhebê Îmamê Şafî de wê bê dayîn. Îsqat ev e. Îca mesela ku ana însana kiriye adeyekî dimire û mesela umrî wî şêş sal e û heta şêş salî 15 salî heta şêş salî umrî wî hîsab bikin kefaretê limêja wî rojiya wî heca wî zekatê wî tiştê ewa tune. Lakîn kefaretê rojiyê û ê sonda heye ew jî gerê însan bi saxîtiya xwe bide. Ya baş ew bi saxîtî bide. Baş e Xwedê ji we razî bê. Temaşevanekî me got 2011 ha da min du heb dewarê xwe min firotin. Di muqabilê wê nakê de milyar û kinî perê min mabû. Min senet stand ji terefê dîtirê û perê min nedan wextê wî hat min jî rabû peyre min seneda wî nakê da îcrayê ji îcrayê 18 milyar hatine. Vêga ew pere destê min de ne. Ez ê perê xwe çilo jê hildim ez ê çi bidim ez ê çi xwe re bihêlim. Perî wî li gorî cumhûrê perî wî çiqa be wê eyn min hilîne. Lakîn li gorî Îmamê Malik, li gorî Îmam Yûsif û li gorî pir alimê esrî pere ku deyera wî pir texyîr bibe, pir degiş bibe, kare ana mesela wî fiyeta wî dewarî çi ne bi ana hîsab bike. Ew ê ana hîsab bike mesela deyera pere wê çaxê bi zêr bi çiqa bû. Eger zêde bimîne ew ê lê bizivêre, eger kêm bimîne Ji xwe dera perê xwe wê bistîne. Diyarbekir bi xêr hatin. Aleykum selam hocam. Kerem kim bi xêr hatin. Tişta razî be hocam. Sorî min heye ji we re. Kerem kin em li guhdarî dikin. Qîza min şeş heft salî bû rokê çû dikanê ferê guharê zêr dît. Belê. Û dûrmam jî pir tune bû min ji xwe re xerc kir ew ew jî şeş heft sal bêrê ya. Belê. Min ji dêvla wê re 600 milyon Ew çax girt, min ji dêvla wê re du milyar avê camiyê. Yanî hîna webalî eceba ser min heye tune. Tamam. Tamam. Em ê seyda pirsê inşallah baş e? Wele ev e başka çikî din tune. Emanetê Xwedê bin Xwedayê Teala we muhafaza bike inşallah. Rehma Xweda dê bavê be ser çavare. Evet. Hoca Elî Lêviya me ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bixêr hatin. Seyda, çawan selamet in. Rehetiya we divê hemû baş bê hûn çawan in baş inşallah. Xwedê ji we razî be. Ez xulamê we me. Estağfirullah kerem kin. Soriyekî me hebî. Kerem kin em lo guhdarî Min dikin. kilfetê xwe şande Umrê Belê. û min got tu here wire te ez ê pajê re biçim. Her ê bera wî heye eceba tu Gunehî wî vera wî heye xêra wî. Yanî te got te here peyr ez ê wextekî dî çim. Belê belê. Zarokê min hîrik bîn min zarokê xwe neşne tenê. Belê. Bûna wî qasî min got te here ew melayê xwe û hevra çûn. Hêj wîn ha li wê û dema ew hatin xwedê nesîke te ez ê biçim heke. Kanî tu vera wî heye eceba min. Tamam em ê ji sêda pirstin inşallah. Tamam xwedê ji razî be. Emanetê Xweda Xwedê qebûl bike Xwedê alîkar be. Serçava serçava. Seyda zekat dibê me em dikarin bidine zarokê xwe. Temaşevanê me wisa gotibû. Zekat di mezhebê cumhurê de. Îmamê Henîfî, Îmamê Ehmed, Îmamê Malik dibê zekata dê û bava li ewlada naçe. Ya ewlada li dê û bava naçe. Lakîn Îmamê Şafî dibê yekî ku ewladî wî jê ayrî be û bixebite ne nexweş be, ne seqet be, bixebite, bi xebata xwe îdara xwe neke, Bav kare zekata xwe bidê. Çimkî nefeqî li ser bavê ne wacib e wexta ku li ser quweta xwe be û bixebite ya xebat tune be û nexebite kare bidê ki. Mesela Îmamê Şafî vê fetwayê daye ema îmamê dinê fetwa nadin dibê zekat lê naçe. Bav ji gere ji malê xwe bidê ki. Baş e. Dim temaşevanê me got li ser tirba xwendina Fatihê, xwendina Qur'anê heye tune ye, ezabê qebrê heye tune ye sêde. Ev her du em hev re ew kî bikin xêra xwe. Ezabê qebrê heye. Pêxemberê me belkî di 20 hedîs re dibê Allahümme inni e'ûzû bîke min ezabil qebrî û min ezabîn nar. Yanî ev dua zemanê pêxemberê me de heta ana li ser miriya wexta ku li mêj kiriye gotiye weqîhî ezabel qebrî. Ya Rebî tu mihafize bikî ji ezabê qebrê. Ê ku ezabê qebrê înkar dikin mesela alim dibin ew ê îlk olarak ew bi ezabê qebrê bên ezab dayîn. Ezabê qebrê heye, heq e û pêxemberê me diçe ser dehe mezela û mesela gotiye evana hanê kingê mirine Evananên bi pêxemberê me dibên filan zemanî de mirine, dibê her du jî ezab dane, yek ezabê xwe ji peşkê mîzê mihafize nekir, yekî jî nemîmetê, fesadiyê navbêna însanan dikir. Ezabê qebirê hemen hemen gihîştiye tewatirê. Mesela ku ezabê qebirê heye, pêxemberê me hifza xwe ji ezabê qebirê kiriye. Û Quran xwendin, Quran xwendin ser miriya, Mesela Quran xwendin Îmamê Şafî dibê yekî Quranê bixweyne, xêra Quranê ji wî re ye, nagihîje miriya. Lakîn Îmamê Henîfî, Îbnû Teymiye, mensûbê mezhebê Îmamê Şafî pir alim û pir ji mezheba din ê dibê Quran jî wek dua ye. Dua, xêra duayê digihîje miriya bi nefsa Quranî Kerîm, xêra sedeqê digihîje miriya, dibê Quran jî wek dua ye, ew jî digihîje miriya wextê ku Mesela vî hawayî heye, însan li cîkî Quranê bixweyne li wê dê rehmet dibare. Ê wextê li ser mezela bixweyne rehmet li xwe yê mezel mezel jî dibare ev yanê kafiye ku mesela li ser mezela Quran bê xwendin. Sonra belê serê xwe ji we razî bî. Mêvanê me ji Batmanê li viya me ye. Alo. Batmanê ket. Diyarbekir. Alo. Alo Diyarbekir. Alo, selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin Diyarbekir. Xwedê ser razî bê. Xwedê çawa yan baş? Xwedê ji we razî bê. Hûn dengê televizyona xwe bigirin zaf baş e bi xêra xwe. Destê me li Enwer maç dikin, destê te. Xwedê ji we razî bê inşallah. Kerem kin. Xwedê ji te jî razî bê. Sewal kî me bû, min got merser li memleket em ê qîzik direve welo ya minaqşa ki çê dibe yanê nisûbetik çê dibe îja wa ayla bi tûna wê aylê xwe didê hêla din êdî jî xwe didê hêla din. Mersere pera kî pir şev distînê û ew însanê xwe didi kêleka wî tiştik nakeve kîsî wî û sade mersere bê nebaşiyê tev radike. Îja min got ez xulamê Seyda bim ez dixwazim Seyda wî ez me re bîn ziman însan belkî xêra wî Belê. Pêş fehm bikin belkî vê nisûbetê vegerin. İnşallah. İnşallah me Seyda pirsin. Baş e. Û Seyda ez xulam û însanê mersere bedil umre kane herin umrê nikane herin umrê. Belê. Em pirsin Seyda inşallah. Ê temam destê we her ca jî maz kir. Serçava estağfirullah estağfirullah. Xudayê Teala we muhafaza bike inşallah emanetê Xuda be. Xwedê te razî be emanetê Xwedê be. Xwedê ji we razî be inşallah. Temaşevaneke me got zarokeke min beriya di sala guharkekî dîtibû li erdê, guharekî zêr 600 milyon wî wextê kiribû. Min şûna wî nakê de 2 milyar dane camiyê û me wî nakê li xwe mesref kiriye ma em ji wî webalî xilas bûne an nasê de. Ê wela wê çaxê cihê guhar lê dîtine mesela salkî bi pirsiyana ku xwe yê wî nedîtin karin ji xwe mesref bikin û piştî ku mesela hûr kirine û ji xwe re mesref kirine û bedelê wî de du milyare dane camiyê înşallah gunahî li ser wan nemaye. Înşallah Teala. Mêvanê me yê dîtirê dibê min pîreka xwe şiyan de zarokê min hûr bûn min pîreka xwe şiyan de umrê vêga ew li umrê gava ku were ez li heyş zaroka dibînim. Îca niyeta me heye ez herim. Ma di vênakê de mehsûriyekî heye tune ye? Sedat Beç. Wela pîrek bê mehrem dikare here umrê. Pîrek mesela umre sunnet e ku here umrê gere pê re mehremê wê hebin. Ya jî li mezhebê Îmamê Şafiî fetwa daye ku pê re cemaetkî pîrek here heta here were emîn be. Heta here were emîn be. Yanê ana jî mesela çûna umrê sunnet e, Yûsif Qeredawî dibê perê ku didin umrê bidin Filistîn, yardimiya Filistîn ferz e, çûna umrê sunnet e û mesela wî sunnetî bi cî neynî vê ferzê bi cî weynîn çêtir e. Îcarê mesela miletê me ana umre hinkî erzan jî bîye zêde xwe li umrê girêdin wî perey bişînin ji Filistîn re ji umrê bi xêrtir e. Baş e sêra xwe diçe. Ona xwe yox tê pîreka xwe ji xwe çûye bi qanê çû mesela bila ew jî perê xwe bidê Filistîn. Ya pêra biçe. Her du xêra jî inşallah wê îstîfade bikin. Erê inşallah. Belê Seyda ji Mêrsînê temaşevanê me lêviya me ye. Alo. Selam aleyküm hocam hayırlı yayınlar. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hocam benim bir sorum olacaktı. Buyurun. Hocam Müslüman bir erkekle Hristiyan bir bayanın evlenmesi caiz midir? Seyda'ya soralım inşallah. Kürtçe cevabını verse anlıyorsun. Maalesef anlamıyorum hocam. Tamam biz Türkçe'de konuşuruz. Bir sorum daha olabilir mi? Evet. Teheccüd namazı nasıl kılınır hocam? Tamam. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Eyvallah Allah'a emanet olun. Belê Seyda. Wî wextî bila bûyşek. Evet. Bitlîsê ji lêviya me em wê jî hildin. Bitlîs bi xêr hatin. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Serçava. Rahme rahme berekata Xuda ser we be inşallah. Ser we jî bê bi xêrê Xwedê. Sualekî me heye Seyda. Kerem ke em lo guhdarî dikin. Ev meriv zekat yan sedeqe yan kefaretê sondê. Meriv bide talebey unîversîtey. Caîz e yan caîz nîne? Talebey unîversîtey jî hene lo beden eğîtîmî dixwînin, hene muzîk bilimî dixwînin, ê hene îlahiyet dixwînin. Yanî firqlî firqlî branş heye. Tu de meriv dikeve şubheyê. Eceba meriv zekata xwe, sedeqa xwe, keferetê xwe meriv dika bide öğrenciyê unîversîteyê an nikare bide. Em ê seyda pirsin înşallah baş e? Belê hêviya dewam dikim. Emanetê Xweda bin, Xwedê selametiyê bide we înşallah, bi xêr û selamet bin. Seyda ev bedel umre me temaşevanê me got got bedel umre heye an tune ye feqet berî wê nake got car reqîz diravin û tiştine wisa çê dibin tê meyzênê aqraba dine pişt hevdû û yanî terefê zilam terefê qîzê û werhasil tehlûke mezin dibê û di wê navê de sulh tê kirin pere tê xwe standin ew pere didine mala bavê em bêjin mîsalen di keçikê û ew ê ku xwe dane pey wanakê jî bûne sebebê vênakê ecebe pê gunehkar dibin nabin kar û zerarê vê çi ye yani Wala dixwise di tewsiya wa. Îro yekî ji me telefon kir got qîskî reviyayê bavê wê dibê ez ê wê bikujim. Kuştina wê helal e ya heram e? Kuştina wê heram e û mesela ew bêyî bavê xwe, bêyî diya xwe bi wî însanê re reviye heramî kiriye. Mesela kuştina wê û heta cezakirina wê jî mesela tune ye. Lakîn mesela tabî heramî kiriye bê emrê dê û bavê xwe çiye bê mesela bê îzna bavê memleketê îmamê mezhebê îmamê Şafî de îmamê Ehmed bin Henbel de îmamê Malik de ji xwe heta bav îzna nîkahê nede nayê zewicandin. Mezhebê îmamê Henîfî de bi qewlkî zeîf de mesela wê nîkah dikin. Esah ew e ku nayê nîkahkirin. Îcarê piştî ku Reviya, qîzik reviya, însan gerek qîzê xwe di kuça de, di soqaxa de bi gênca re xeber bide, ewilî bibe man'ê vî îşî. Ê qîza wî li soqaxa ye, li kuça ye, bi gênca re xeber dide û îş û radibe pê re direve, ê ev jî ti heqsî dikî mesela tu dibêjî ez ê wê bikujim yaxud Û ez ê mesela pera bistînim. Pera bistînim û pera zêde bistînim û eşîret û dibin mesela ewka girê didin, eşîreta girê didin. Ev ya ne di cî de ye. Piştî ku reviya tu jî dev jê berde, piştî reviya tu îzna nîkahê bidî nedî jî li ser mezhebê Îmamê Henîfîye wê nikah bikin û mesela piştî ku qîza te te şikandiye tu jî wê bişikêne bê ne qîza min e. Pir pir tu wisa bêjî. Peki evê ku ce didine di va dirûma da mesela ditine pişt hevdû mesela Ev yani Xuday Teala seda efwen Xuday Teala dibê ve taawenu alel birri ve teqwa ve la taawenu alel ismi vel udwan. Ev ya taawuna li ser ism û udwanê ser gunah e. Yardimiya li ser xerabiyê ye li ser zulmê ye li ser fitnê ye û gereb ya wey mesela ê ku Alîkariya wan dikin vî alî wî alî û teşwîqa wan dikin ser sulhê. Xwedayê Teala dibê we in taifetan minel mu'minîne iqtetalu fe aslihû beynehuma. Belê. Win sulhê di navbeyna wan bikin neylin zêde bibe. Ê mesela tu rabî zêde bikî û perê zêde bistînî û mesela rabî mesela qîskê ceza bikî lawikê ceza bikî ev ya ne îslamî ye. Belê Seyda, Xwedê ji we razî be. Dîsa mêvanê me ku zilamekî musulman bi pîrekeke filah re ma dikarê bizewicî. Ew asasen Xweda dibê Yalnız bi Tirkî cewaba vê nakim bidin Seyda. Diyor, Şimdi mesela yani Müslüman bir erkek, Hristiyan bir bayanla evlenebilir Erkek bir Müslüman, Hristiyan, Yahudi bir kadınla evlenebilir. Belê. Şartları var. Hazreti Ömer zamanında mesela men etmiş demiş mesela onların kızları güzeldir. Mesela kızlarıyla evlenseniz Müslümanların kızları e, evlerinde kalırlar. Men etmiş lakin caizdir. Kur'an-ı Kerim'in e, sarahat izniyle Allahu Teala diyor ve nisaul ehl kitabi lezine mesela ji we re helal in. Hûn karin bi wan re bizewicin. Lakin bi şert û şurut. Mesela bazı şartları var. Mesela gusüllerini alırlar. Çocuklarını İslami olarak yetiştirirler. O mesela İslam'ın hükmü ne ise o hükmü yerine getirseler onlarla ekser ekser kadın kocasına bağlıdır. Kocası Müslüman ise ekser hanımı da Müslüman olur. Ama maalesef şimdi bazı erkekler kadınlarla, Hristiyan kadınlarla evleniyorlar. Onlar onların dini üzerine gidiyorlar. Öyle değildir. Evet. Mesela onlar kadınlar ekser kocaların fikirlerine bağlıdırlar. Onları fikirlerin üzerine getirebilir. Evet. Ama yani şeriata göre bir Müslüman erkek e, Hristiyan bir bayanla ve Yahudi bir bayanla evlenebilir. Evlenebilir. Tamam. Evet. Ji Entabê mêvanekî me lêviya me ye. Alo. Alo. Xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatin. Xêra Xwedê te ben Türkçe sorsam olur mu? So olur. Ee, yani Türkçe cevaplayabilirsiniz ben anlarım inşallah. Birinci sorum e, ben Türkçe söyleyeyim diyelim. Yani bir e, İstanbul'a gidiyorum, bir yurt dışına gidiyorum, farklı farklı yerlere gidiyorum. E, namazlarımı nasıl kılmam lazım? Evet. Tamam. Başka? İkinci soru da e, benim yani buradan 90 kilometreden daha fazla uzakta bir evim var. Yani e, iki tane evim var. İkisi de birbirine uzaktır. Mesela bir tanesi Diyarbakır'dadır, bir tanesi Antep'tedir. Ben ikisi de benim evim, şahsımın evidir. Namazlarımı nasıl kılmam lazım? Tamam. Bir soralım, bir soralım Seyda inşallah. Cevabını da Türkçe mi verelim? Yok Türkçe versen sıkıntı yok Seyda. Tamam, tamam. Peki Allah'a emanet olun. Selametle. Ee, Wan Levya Meya. Alo. Wan bixêratin. Alo. Keremkin bixêratin. Alo. Keremkin bixêratin. Dengên tê we. Belê belê dengê te tê Keremkin. Wer vanê digerin. Ser çava bixêratin. Xwedê ser razî be dengê ne kêm tê qusûr ne em em şafiî ne em çi em îçî lê hene cara. Îcar ku em gula berna heywana çi cê cûr dikevin heta em çi digînê min ar dibin. Em han çekî çêkin bavêjin çekî çêkin em nikarin şer dikin yani însana me şer dikin nê tune. Yani heta win hey win gijina heywanê heywan dimirê. Dimire yan ser cê geliyor tevecê cûr dikeve heta em dibînê heywan dimire em nikarin bigîn yani şer dikin. Em xwe şafiî ne. Îna tê ez ser mezherê Îmamê Henefî xwe teqlîd dikin paşê ew sîreha xwe çî dikin. Hata belê bernê cihna te em dît kin Müslüman kin lê nakin em asodî dewa zve em heyan eşt ve em dînê neyne em çökî nizanin. Tamam. Em ê seyda pirsin baş e? Tamam xatirê Xwedê re. Manetê Xweda Xweda we muhafaza bikê. Seyda bedelul umre yekî pirsî bû mêvanekî me nav dewsa ew kî bû. Bedelul umre heye seyda? Bedelul umre tune lakin yek umre bike ji ber yekî ve bê ya Rebî tu qederê vê xêrê bigînî jî tu gînî. Çê dibe belê seyda. Û teheccud tabî mêvanê me ku behsa jin û mêrê musulman û xristiyan kiribû gotibû dixwazim seyda behsa teheccudê ji me re bike teheccud çawa mirov Türkçe soru değil mi? Türkçeydi evet. Şimdi teheccüd İmam-ı Hanifi mezhebinin İmam-ı Şafii'ye göre insan yattıktan sonra kalkarken teheccüd namazını kılabilir. İmam-ı Hanifi'ye göre mesela e, yatmadan da geceleyen mesela teheccüd namazı kılabilir. Mesela teheccüd namazı sınırı yoktur. Sabaha, Sabaha kadar, kadar kılabilir. Ne kadar kılsa kılabilir. Peki Seda. Ee, temaşevanekî me got zekat veya xwe te kefarete sûd û derewa veya xwe te em bêjin ev tiştê hanêkê mirov dikarê bidê talebê unîversîta. Çi jî bixwîne bila bixwîne. Wela talebê unîversîta tiştê ferz nayê dayîn ji wan re. Ku ew bixebitin. Mesela ev xwendina wan a Talebê unîversîtê bixweynin, bin doktor bibin mihendîs menfîeta wan ji wan re ye. Mesela ji talebê îlmê re ê ku îlmê dixweyîn zekat li wan diçe, çimkî menfîeta îlmê wan ji ummetê tev re ye. Ê ku talebê unîversîta ne menfîeta wan ji wan re ye ku bixebitin, bi xebata xwe îdare bikin zekat li wan naçe. Sedeqa sunnet li wan diçe, lakîn zekat, fitir, Mesela kefaret li wan naçe. Ê mesela vanê ku dixwînin dibine doktor seyda. Te dî doktorî jî her çi qedar meaşê xwe distîne ama feyda wan nake didê insana jî. Feyda wan digihîje insana ku doktor nemînin. Mesela doktor kî dido ku îhtiyacî pê hebe û ferzilkîfayet be karin mesela mesela meriva min de. Lakin îro doktor pir bûne. Mesela ji hedê zêdetir in. Ew jî ne ew Wala pir jî bûne sedem tu nakin em sira doktorekî bi dest naxin ka ez ça. Pirî perê zêde distînin. Belê sêde. Dîsa mêvanekî me got li mêja seferiyê dixwazim ser ji min re tarîf bike yek ya di duwa jî got du malê min hene di nava her du malê min de jî yanî 90 kîlometre mesafe heye. Yani hinga ez ji maleke xwe herime mala dîtirê ew di wê de jî dikarim bi hukmê seferî Ji mala xwe heta here mala dinê ji mala ku derket Heta wê derê kare bi seferî li mêj bike. Ku li mala wî ya dinê aîla wî, merivî wî hebin, nikare li wê derê li mêja seferî bike. Ku tune bin, kare li mêj bike. Mala wî vala be, kare lê li mêj bike. Yani li mêja seferî. Di mêvanê me ez ê hildim û em ê ser vê nakê nekî dî bewkî bikin Seyda Zulam. Ji Erzurumê mêvanekî me lêviya me ya. Alo. Erzurum xêr hatin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Ve aleyküm selam ve rahmetullah xêr hatin. Seyda bir sorum olacak da. Buyurun. Seyda e, normalde Kur'an ve sünnete baktığımız zaman e, kandilleri kutlayın diye bize bir emir yok değil mi? Şimdi biz bu normalde bu kandilleri kutlasak caiz mi caiz değil mi? Tamam soralım Seyda inşallah olur mu? Olur olur sıkıntı yok Allah razı olsun. Peki siz Kürtçe anlıyor musunuz? Anlıyorum anlıyorum. Peki Allah'a emanet ol selametle Allah inşallah. razı olsun hadi size de görüşürüz. Sağ olun. Almanya Levyame'ye. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah bixêratin. Ya daha pirsê min heye karim pirsim. Kerem kin. Ev Almanyayê ku digerin hemî di pirsa pirs dikin. Kerem kin. Ser çava helen. Pirsa min pêşî Belê. Camî ji mala me dûr e û roja Remezanê terawîh nemazî. Li mal çê dibe tevlî cemaet û tevlî zaroka û pismamê xwe. Tamam. Me de jî mele tune yek kare be mele û li meja min ji me bike wisa nabe. Û pirsa min ê doye jî. Erê. Ez dixwazim ku Quranî Kerîmê min xwendiye elhemdulillah û min Melûda Kurmancî jî xwendiye û ez ketime Nûbiharê ku ez zimanê erebkî xwe fehm bikim çi xwendibe min dev jê berda û vêga niyeta min hêsa dest pê bikim ez ema li dora min kesek tune ku min hîn bike dersê bide min niyeta min ku înternetê min ca ez dixwazim ji we ew kekî hîn rêkî şayîn bide ez ber kî hîn ji ber kî min hîn bike înternetê yanî Yani tu dibê ez hej internet ez dikî guhdarî bikim. Erê ku dixwazim yani zimanê erebî tam hîn bibim ku ez karibim Quranê Kerîm bixwînim ku ez fehm bikim çi xwendiye. He tu Quranê dizanê bixwînê? Erê ez zanim xwînim. A îca tu dibê yekî ku zimanê erebî hînî min bikî. Erê ez dixwazim zimanê erebî hîn bikim ku ez dixwazim fehm bikim yani. Tamam. Tamam em ê ji sêda pirsin inşallah. Emanetê Xuda bin, bi xêr û selamet bin, Xwedê selametiyê bidê we muhafaze bike inşallah. Ser çava bi xêr û selamet. Seda vê li meja seferiyê ewil we ji vî mêvanê me re ew kî kiribûna. Te dî dibê li mijar seferî çawa ye? Li mijar seferî mesela kare mesela mezhebê Îmamê Şafî de mezhebê Cumhurê de. Kare mesela li mêjê çar rikatî di rikatî bike û li mêja nîvro esrê serhev bike li nîvro ji kare ve ser esrê esrê jî bîne ser nîvro. Mexrîbê ve ser îşayê îşayê bîne ser mexrîbê heta li seferê de ve. Û li mêjê çar rikatî jî gere di rikatî bike. Mezhebê Îmamê Henîfî de ku sefer 120 kîlometre be ji xwe wacib e ku li mêjê çar rikatî di rikatî bike. Heta ku çar rikata bikin di rikat ji wan re sunnet hasil dibin. Îcarê ku mesela di mezhebê Îmamê Henîfî de cem tune. Cem tune lakin bi tûn mezheba de heye. Îmamê Henîfî ji ber ku îlk mezheb wî çêkiriye hedîs tedwîn nebûbiye. Cem heye mesela ana Henîfî jî hinkî cem dikin. Cem'a nîvro û esrê mexrîbê û îşayê karin mesela wî ve kîja ve ser kîja kare bikin. Belê seyda. Û ji xwe we got gava ku ji maleke xwe herê mala xwe di esnayê rê de karib seferî hereket bike lê ku hate mala xwe pê de dibe muqîm. Dibe muqîm. Baş seyda xwe ji we razî bê. Dîsa mêvanê me dibe Dibê ez şafiî me, em çine nêçîrê. Carna em ê gulekekî berdine mesela em bêjin heywanekî û wê dûr here. Heta em digijînê de şikêr diçê. Yani em dibê şikêr seyda yani ji kêrê dikevê berî ku kêr bigihê de. Em çawa bikin em teqlîdê mezheb nebî bikin. Wextê berdinê bîsmîllah bikin, bên bîsmîllah wê çaxê bimre jî helal e. Çi mezheb jî ferq nake. Çi mezheb ferq nake. Mezheb Îmamê Şafî dibe heywan mesela quweta wan ji saçmara tune gere bê serjêkirin. Lakîn mezhebê dinê es-sah ew e cumhur dibe mesela helal e wextê bismîllah bike helal e. Ya xwe mesela Îmamê Şafî de jî qesta baska bike, hêta bike, bedena wê neke dîsa helal e. Wextê bimre helal e. Baş e Seyda. Seyda ev mêvanê me dîtirê jî dibê ev qandîl têne ewkî kirin. Xutlemiş kirin, pîroz kirin. Quran û sunnetê de ma cihê vê nakê heye caiz e ku em va qandîlê hanêkê ewkî bikin. Ana di hedîsa de hedîsê zeîf hene, hedîsê mewdû hene. Di heqê qendîla de, di heqê mesela beraet qendîlî û qendîlê de lakîn mesela kitabê îslamî dibêjin mesela şevê Recebê tev wek hev in. Ti kîja û bikî mesela zemanê Osmaniya de vir de qendîla qutlamîş kirine, pîroz kirine, meriv jî bike înşallah guna tune, lakîn ne li gorî hedîsê ye. Ez vê dixwazim pirs bisê de mesela di va qendîla de çi tê kirin? Li mêj tê kirin, dua tê kirin, xelk zikir dikin, xwe di wan roja de mesela diha zêdetir rojî digirin, xelk ez ji te re bêjim selewata didin, weye mesela heyata Pêxember selam dixwînin bi navê mevlûdê. Yani vêga te dît Quran û sunnetê de welu Quranê behsa wê nekiribe, sunnetê behsa wê na nekiribe jî dahî. Ev emelê hanê ki emelê salih in seyda. Yani ihyakirina bi vî şeklê hanê ki çi mehsûrayê heye? Ev ya asas pêxemberê me dibê men kezibe aleye muteammiden feqed tebewe meq'edehu minen nar. Kesî ku li ser min Emdî derewa bike ew ciyê xwe ji agirê de hazir dike. Bira nebêj pêxemberê awa gotiye lakîn pêxember gotiye mesela meha Recebê de meha eşhurul hurum e. Çiqa tê de îbadet bikî şevkî şevkî bi xêrtir nîne. Mesela ew ke lakîn ku vê şevê xas dikin bi îbadet û mesela bi wî îbadetî jî dikin stiyê pêxember A di wê de Belê, bila nebî ola pêxember jî wisa dikir, pêxember jî wisa dikir. Wisa nebêjin zirar nakin. Belê seyda. Mêrdînê lê viya me seyda. Alo. Mêrdîn alo. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Sağ be, Xwedê ji te razî be, rehmet ê bavê te be. Êwe jî inşallah kerem kin. Keremdar be. Siwalek min hebû xoce ya. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Xoce me yek xwestibû ji lawkê xwe re. Belê. Îca piştî ku me xwest me mehr birî ku em nadin revandin ve ya gunehî ya na xoce ya karî. Mehr birî we got çi we got mehr birî? Piştî mehr birî me mehra wê birî temam em ê bixwazin mesela heftal pêş em ê bînin ku em natin îca lawik revand veya guneh ya na. Ka em ê Seyda pirsin înşallah. Em Seyda pirsin baş e? E çê dibe. Ê baş e baş e emanetê Xweda bin Xwedê muhafeze bike. Xwedê ji we razî be. Baş e ser. Wanê lêviya me ye. Alo. Alo, selam aleykum Seyda min. Wa aleykum selam. Xêr hatin, ser çava hatin wan. Xwedê şer razî Seyda min hurmet dikim. Xwedê ji we razî Seyda min ji derheqê malûmê ji piştê wan sê sala dewlet banka promosyonê dide memûra. Belê. Ew promosyon gelo caiz yan ne ya yan ha? Em ê Seyda pirsin. Baş e. Emanetê Xweda bin, Xwedayê Teala arîkar bin. Xwedê şer razî min tên destê Seyda. Xêr û silamet bin, şeva mênê xweş. Belê Seyda, pirsê xerîb tên Seyda. Mêvanekê me ku ji Almanya geriya Seyda got camî ji me dûr in. Belê. Derî ne weke vadaran her derî camî tun in. Camî ji me dûr e. Di Remezanê de ku em terawîhê xwe bi zarokê xwe ve li malê bi cemaet bikin me çawa ye? Çê dibe çê nabe? Ê wextê ku camî dûr be nikarin bigihîjin camiyê. Mesela wextê çiqa herin camiyê her nikî ber bi camiyê de bavêjin ewqas xêrkî ji wan re tê nivîsandin gunakî wan efû dibe. Ku camî çiqa dûr e mesela eshabiya li Medîneyê ji pêxembera gotine em ê werin nêzî camiyê xanî bikirin pêxemberê me gotiye na hûn çiqa dûr bin hûn çiqa niga diavêjin bi nikî xêrkî ji we re tê nivîsandin gunakî we efû dibe û derecekî we li ba Xwedê bilind dibe. Îca viya îmkana wî ya ku here camiyê tune be li malê bi xwe û zarokê xwe terawîha karin ferdî jî bikin û bi cemaetî jî bikin xêra cemaetê jî qazanç bikin. İnşallah. Ama ji xêra çûna camiyê mehrûm mana înca ew jî bila okê bikin. Dibê me Quran xwendiye min û bihar jî xwend falan. Feqet ji bo ku ez Quranê fêm bikim ez dixwazim ez erebî hîn bibim. Ma ser înternetê tabî wê ew kî bikê li hineka guhdarî bikê ez li kî guhdar bikim yanî ew kî bikim gerçî sêda ez di vê xisûsê de nizam hinekî ku hûn zanin hene tune ne feqet ê ku ez dixwazim vê bêjim mesela Özxan Yaman Xoca ew ka wî heye Özxan Yaman YouTube kanalî heye ew ka hinekî xweş dikê û hineke dîtir jî ku li xweşiyê wî werin bila meyzênê bigerê ji kî xweşiktir fêm bike de wisa sêda. Feqet tewsiya me em dibê bila ewil Osxan Yaman YouTube kanalî bigerê meyzênê xweşiyê wî werê tewsiya ew. Jî hîn bike înşallah. Belê netîce de zimanê erebî tedî miroj kişan hinek mielim her mielimekî tiştekî bi şeklekî dibêjê. Hinek ji xweşiyê mirov tê mirov xweştir fêm dike. Rast e. Feqet em Osxan Yaman tewsiyayê wî dikin ne wila seyda. Baş e Seyda Xwedê ji we razî bê. Mêvanê me go go me qîzkekî xwestibû me nîkah jî kiribû û pey re li me zîvirîn nedan lawikê me jî rabûye nîkahliya xwe revandiye ma qey gunehkar dibe an nabe Seyda. Wela ku nîkahliya wî be û wê revandibe dê me ew jî bi dilê xwe biye. Bavê wê diya wê nexwestibin ji wê xwestiye û revandiye û tu gunehkar jî nabe. Yanî em ti dîsê de ji aliyê guneh ji bo ku pîreka wî ya li ba me dibêjin dibê ê heştwanî dibê pîreka xwe ravandiya mesela wê ayrî ya ew jî pîreka ye ne wisa pey ku mehr kiriyo pîreka wî ya lê belê dîse jî mirov hanî ji aliyê ew kê ve gunehkarî baş mesela ji dê û bavê gere îzin bixwestana Min wisa gotvane seyda a. Ku îzin nedin kare birevîne. Belê yanî netîce de bes tamam revand revand ama pey re heye seyda te dî wê bibine mirovê hevdû yanî mirov Çima ecêbe nedane? Qîzik, ana ku qîzik pê re nereviya reviya dê me bi dilê xwe reviyaye. Îja dilê qîzikê hebe jî û nedinê kê mana wê betal bikin û û fesix bikin û diha wê fîtne çêbibe. Ku sulh kiribane çêtir bû. Û sulh bikirane çêtir bû. Bi sulhê kiribane hewceyê vêna nekiribane çêtir bû. Dîsa jî em ê bêjin bila tewsiya sulhê wa dikin. Sulhê dê û xezûrê xwe xesiya xwe qelbê wan Yani mirov hevdu bê erz neke çêtir e ne wisa seyda. Çêtir e yani bela çênebe çêtir e. Çêtir e feqet bûye û çûye Xwedayê Teala deriyê fitnê bigire ser we û temamê misilmana. Mêvanê me dibê ma promosyon caiz e an ne caiz e seyda? Promosyon promosyon gere meriv bistîne ji bankayê. Ji wan re bêlî tu didîn wan tu pê gunekar dibî. Çimkî ew ehlê faîzî ne tu bidî wan Ew ji xwe re xerc dikin. Gere tu ji wan bistînî lakîn tu nexwî. Mesela faîza miaş e. Faîza miaş e ji xwe yê miaş re heram e ku bixwe. Ew ê bistîne bide medresa, bide feqîr û fiqara. Bide hinkî însanê ku zekat li wan diçe ew ê bide wan. Belê Seyda. Xwedê ji we razî be Seyda. İstanbulê li hêviya me ye. Alo. Selamun aleyküm. Aleyküm selam İstanbul xêr hatin. Way rehmet bê bavê we Seyda Xwedê ji we razî be. Êwe jî êwe jî Xwedê ji we razî be inşallah. Her hebin Rabbî. Xwedê ji we razî be inşallah. Kerem kin. Seyda di pirsê me hene. Kerem kin. Yek jê ev qirêdî qerdî distênin her kes pê emel dike. Û illeh vêrgiya we her sal heye ew helal e heram e? Illeh heye yanî erê dibê wela em zemanê xwe de dirazênin lê belê banka illeh karê wê tê de heye dihilênê tiştekî jî. Ev yek. Ya di diwa jî em ji xocena pirs dikin em bê ma çimon bar sêha nabêjin bê em ditirsehin. Em newêrin. Ma eceb em hoj Xwedê bitirsê baş e yan hoj evda bitirsê baş e? Ez vê nakê ji vê pirsê dikim. Yanî dê me ji evda ditirse hin ji Xwedê natirsin ji bo yê wereqe pera. Pirsa min dê jî ev e. De ka em ji Seyda pirsin înşallah em çawa bikin. Belê. Baş e emanetê Xweda bin. Îzmîr li hêviya me ye. Alo. Alo Îzmîr. İzmir melemen bu menemene. Alo. Efendim. İzmir bixêr hatin. Eyvallah sağ ol Seyday me. Xwedê ji we razî be ser çava ratin ka kerem kin. Boy. Seyday me selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Eyvallah sağ ol Seyday Dengê televizyona xwe bigire. Dengê televizyona xwe bigire ji bo ku em bi rehetî bi hev re xeber din baş e? Tem baş e tamam. De kerem kin. Seydayê min. Talibê. Kelb haşay min hizûr ji îmama da doxunmişî meriya bibi ser goy xwe meriv degîş dike yoxsa nimêj pê dibin nabe kelb. He yanî hînga ku destê xwe biro bidê kûçka hûn dibêjin na? Belê belê belê. Tamam. Yanî îca hûn çî wê dipirsin? Doxunmişî me divê ka divê zihayî tişt nabe sadece girêza wê ya bibe pê nimêj nabe divê wekî dinêne mimkûn e hinek mela gotiyê. Tamam em ê pirsin ji Seyda. Baş e? Baş e emanetê Xuda bin bi xêr û selamet bin înşallah Teala. Di vê navê de Seyda temaşevanekî me dibêjê dibê ku mesela pîreka min em bêjin di civatê de bavê min birayê min fana li wê dirê ne û pîreka min jî li ba wan nake ku rûnê ma di vê nake de ewkekî heye yanî mehsûrekî heye an tune. Ê ne mehrem tune bin kare rûnê tişkî nabe. Tiştek nabe ne wisa ama bira hayî ji tesetura xwe hebe ne wisa. Tesetura xwe hebe hinkî muhafize bike lakîn mesela Kare mesela hinkî canê xwe nîşanê bavê xwe birê xwe mêrê xwe de lakîn Tiyê wê mesela em bêjin tî seyda. Tiyê wê tiyê wê nabe. Tiyê wê gere mesela tam teseturlî be. Weke xerîba Weke çilo gereka xwe mesela rûyê xwe destê xwe muhafaza Mesela xwe da dê felyedribne bi xumrihine ala ciyûbihine. Belê seyda. Bira pîrek bi xîmara xwe baş urtiya xwe ceyba xwe ceyb binî çeneye jî bigirin yanî. Erê. Li ba tiya gereke bû şeklê rûnê ku rûnê jî ew jî gereke ne bi tenê bê ne wisa sê de. Ne bi tenê bi tenê li ba tiyê xwe nikare rûnê. Baş e sê. Gere mesela hinkî însanê din jî li ba lê hebe. Erê sê de Xwedê ji we razî be. Setira xwe jî muhafize bike yanî. Baş e sê de Xwedê ji we razî be înşallah. Vî temaşevanê me go go qirêdî qerdî xey qulamiş dikê û banqa jî vêrgî her sal jê distînê û keennehu Dibêjin dibê em di wext de razênin tiştek nabe ma wisa ye an ne wisa ye yanî sêda îstîmalkirina Ana qirêdî qirêdî qertî. qertî dewlet dide şexsa di wî qirêdî qertî de pir fayde heye. Mesela qertkî ewa kare pê dinya xwedê alişvêriş bike. Wextê ku pere be pere lotkî pere wî li ser xwe bigerîne belkî jê bê xesp kirin bê dizîn. Mesela fayda qirêdî qertî heye û heqê qirêdî qertî dewlet kare jê bistîne. Û mesela bi qirêdî qertî wexta ku eşya distîne, xwe yê eşya here mesela dibê heta 40 rojî, heta mehkî mesela tu heqê xwe nestînî, mesela ez pere ji te nastînim. Heqê xwe yê eşya mesela diçe hemen rokî du roa heqê xwe distîne. Heqê perê xwe. Yanî dikarî îstîmal bike, îstîmalkirina wî nake de. Yüzde bir, iki heta üç Mesela dewlet mesela ji qert bikişîne mesela helal e jê re. Maalesef. %1, 2, 3 kare mesela dewlet wek sîmsare di nabeyna yanê banka wek sîmsare di nabeyna xwe yê qert û xwe yê eşya de. Kare mesela %1, 2, 3 ji her du terefa jî kare bistîne. Baş e Seyda. Batmanê lêviya me ya. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bixêr hatin. Hayırlı akşamlar hocam. Sağ olun, hoş geldiniz. Hocam hoş bulduk Allah razı olsun. Hocam ben e, zekat durumunu soracaktım. Şimdi benim iki tane dairem var. Kira, kira geliri için e, e, onları almıştım. Kiralarını alıyorum, geçimimi yapıyorum. E, gelir olarak. Şimdi ben bunların zekatını e, yıl sonunda aylık kazanmış olduğum e, kira hesaplanıp ondan sonra mı zekat veriyorum nisap miktarına ulaşırsa yoksa nisap miktarına ulaşmasa da her yıl e, vermem gerekiyor mu? Tamam. Ya da ay bazında mı hesaplamam gerekiyor? Baş. Şimdi sen bu dairelerin ticari midir yoksa e, Yok ben almışım kira desteği şey olarak. Yani geçimimi sağlamak için gelirini alıp işte kendi geçimim için kullanıyorum. Tamam. Tamam. Tamam kam Seyda pirse inşallah me e, guhdarî bikin. Tamam hocam. Tamam hocam, Serçava tamam. emanetê Xwedê bi xêr û selamet bin. E, İzmir lêviya me ya. Alo. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Xwedê ji we razî bê Xwedê cem Elîstem destê we inşallah. Xwedê ji we razî bê. Du soriyê me hene Xwedê Seyda. Kerem kin. Seyda niha xuya xuya min şîr daye zarokê me. Em karin qîza xwe ya bidinê ya ew qîza xwe bide bidî zarokê me. Xwîşka te şîr daye zarokê te. Erê. Yanî zarokê te derkete dî em kurmanc em ji pîrekê xwe re jî em bê zarok. Xwî daye ewladê te ne wilo? E ewladê me rast e eyn ewladê me. Tamam. Û ya dijî ya dijî Seyda. Yanî hûn dibê ka em di vênakê de dikarin va zarokê me ew kê wa jev re çawa ne wisa hûn ê dipirsin. Kerem kin. Ya dijî. Evet kerem kin em lo guhdarî dikin. Seyda ya dijî hinek pereyê min cîkî hebûn min got got van peran bistand ez ê ji Xezze re bişênim. Koloniyatik me hebû û wekî dî jî yanî zekat olarak jî ez karim vana bidim. Bidê Xezzeyê. Erê. Tamam ka em pirsin inşallah. Tamam Seyda Xwedê ji we razî bî. Serçava serçava inşallah. Emanetê Xweda bin. Belê Seyda. Temaşevanê me got hinek mele hene Inga mo çi got pirsê dibê wela em em ditirsin ku em heqîqetê bêjin ma gereke mela wisa bêjê nebêjê tadî hûn çi dibêjin bo vê sêda? Wela Xweda dibê wela texafûhum we xafûnî în kuntum mu'minîn. Hûn ji wan netirsin ji min bitirsin eger ku hûn mu'min in. Eger hûn mu'min bin tiştê heqê ku Xweda gotiye gere hûn bêjin. Îcar hûn nebêjin tirsa însan e wan li Tirkî bîna Tirkî jî tirs tune ye. Mesela tu sê heq dikarî bêjî û kes qarşî te jî nabe. Baş e Seyda. Ev haşa ev kûçikê ku mesela ziwa bin xwe laşê mirov bixin we di halê ziwa de mirov destê xwe bidê wa nakê çawa ye Seyda? Necis in ne Wextê ziwa bin zirar nake. Mezhebê Îmamê Şafî de jî ziya bin zirar nake. Ku şil bin mezhebê Îmamê Şafî de destê xwe bedena wan jî bikî gere heft cara bişî û carkî bi xweliyê şeş cara bi ava zelal. Lakîn mezhebê Îmamê Henîfî de şil bin jî bedena wan tahir e. Mesela devê wan necis e lakîn bedena wan tahir e. Gor mezhebê Îmamê Henîfî. Evet gorî şil bin jî tahir e. Belê Seyda. Çi temaşevanê me got du dayîrê min hene Seyda. Ez kiriya wanakê distînim û sola salê de jî ez zekata wanakê didim. Ma ev wê bi vî şeklî yani wisa ya rast ew e Seyda ya hûn çi dibêjin ji bo Yani wanakê? zekata xwe bide eger ji bo meîşeta xwe pê temîn bike. Mesela ji bo xatirê ku pê îdara xwe dike ji xwe zekat lê nakeve. Îcar ku bide jî dîsa sedeqe dide xêr e baş e. Lakîn ku zêde jê bimîne Bigihîje heddê nîsabê wî zekata wî bide ku negihîjê kê nade yanî. Baş e Seyda. Peki ku ev mesele daîrê hanêkê ê ticaretê bin? Ê ticaretê bin gere daîre fiyeta wan her sal hîsab bike û zekata wî bide. Baş e Seyda Xwedê ji we razî be. Stenbol hêviya me ye. Alo. İstanbul Selam kerem kin. aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatin. Sağ olasın. Şey, bizim altınlar var da altınların fidyesi ne kadardır acaba? Altınların zekatını mı soruyorsun? Hı hı, evet. Tamam. S- soracağız Seyda'ya olur mu? Tamam kolay gelsin. Allah'a emanet. Dîsa Stenbolê lêviya me ya. Alo. Seyda selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Seyda me Enver destî û radîsim. Xwedê ji te razî be, Xwedê xêra te Ji Seyda re pirsekî me hebû hoca dikaribûm we bigihan dayê. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Seyda di ana di vê dewrê de em lê dinêrin mesela li zanîngehê dixebitin. Gelek mamoste û ew hene diçin yanê bi çi astê ketine wî karê em jî dizanin. Bi torpîl morpîlê ketine, bi asta hinkî însana ketine. Û tu lê dinêrî îro rî berdan e, însana nesihet dike. Yanê mev li wan dinihêrê ewa meriva ji dîn çêdibe. Seyda deheqê bi mijarê de acaba çi difikirê? Yanî bi torpîl bûne memûr. Çawa bikin? E e bi torpî ketî ew bî û mev lê dinihêrê heşa yanê mev ji ew ê sar di mev dibêje erê ez bawermend im lê ne wek wan. Evî tişta ketî nava mijara miletê. Yanê destê Seyda Radîstin derheqa viya de ew ê çi ji me re bêje em çawa bikin wê em ê xemgîn nebin înşallah. Baş. Baş em Seyda pirsin înşallah. Baş e. Ser çava aleyküm. İnşallah emanetê Xuda bin xêr û selamet bin inşallah. Temaşevanê me dibê xwîşka min şîr daye zarokê me biçûk. Ev zarokê wê û ê wana bi çi şeklî dibine xwîşk û birasê de sinorê wê çi ye? Ew zarokê wî yê ku şîrê pîrekê xoriye. Ew dibe kurê wê. Kurê wê. Ew nikare bi ewladê wê pîrekê re bizewce, mezin, biçûk ferq nake û heta berjêr jî here. Lakîn ê din ê yabancî ne. Yanî ev camêr ji bo ku xweşik ew kî kes dibêjim sed heqê xwe helal bikin. Mesela em bêjin xweha wî şîr da kurekî wî. Erê. Ew kur dibê kurê vê dibê kurê metka xwe. Bi keçê wê nakê re birayê wan nakê ye. Birayê wan e nikare. Lê belê zarokê vî camêrî êdî tirê tu eleqa wî wa bi hev re tune. Dest bija wa jev dişkê xerîb in yani. Xerîb in. Baş e Xwedê ji te razî be Seyda. Dibê hinek zekat perê me hene. Li deverekê min gotibû gava ez bistînim ez ê bidime Xezzeyê. Ma ez karim ji zekata xwe hesê bikim û bidime Xezzeyê. Ê kare zekat hesab bike û bide Xeza. Xeza en îro misteheqê zekatê Xeza ye. Yanî mesela li ser me ferz e em ji cêba xwe ji kîsî xwe Xezayê ve yardim bikin. Lakîn yekî zekata xwe bişîne fitr li vir bidin çêtir e. Lakîn zekat kare bişîne Xezayê. Belê Sêda. Stenbolê temaşevanê me kulbe geriya got ba mixtarê got hinek zêrê me hene. Mîqtarê di çiqas de zekat lê dikevê? Hûn çi dibêjin Sêda? Zekat li zêr 85 gram biqede digihîje nîsabê. Lakîn ku 85 gram qediya ew ê ji çiliyek derxe. Ji 40 gramî gramkê ew ê derxe. 80 gram 2 gram 5 gram jî li gorî ew ê pereyê Tirk hîsab bike çiliyek derxe. Belê Sêda. Yani o zaman bi Tirkî ku em bêjin 85 gram altın olmuşsa ona zekat düşmeye başlıyor. E, Dolayısıyla bunun kırkta birini vermesi yani %2,5'unu vermesi gerekir. %2,5 evet. İsterse bunun altın olarak çıkarır. İsterse Kırkta birini verir, isterse Türk paraya parası. dönüştürür. Mesela hesaplar ne kadar para ederse onun %2,5'unu verir. Çıkarabilir. Peki Seyda Xwedê ji we razî be. Dîsa temaşevanê me got hinek kes hene mesela mamoste hene bi torpîlê bi rişwetê bûne mela û pey re ez te re bêjim reh berdane û xeber didin ma hûn çi dibêjin ji bo vanakî pey ku insanekî rastî xeber da û pê de Wala torpîlê bûbe mesela ketibe bûbe memûr bûbe mesela îşçî ew pê gunekar dibe. Lakin piştî ku mesela emeklî bû, tewbe kir, îstîxfar kir belkî heqiyê bêje qebûl dibe. Yalnız vê gasê de halo mesela ez benî. Em bêjin îro di Tirkiye de Şert ne wisa hatine hazirkirin gava ku tu nekê ji xwe tu mexdûr dibî. Bê torpîl çênabe. Bê torpîl çênabe. Mesela vî însanê hanêkê jî rabû tiştekî wisa wî jî weke xelqê em bêjin pere daye yekî weya xwe te bi şeklekî torpîl çêkir û bû mela. Yani ku vî însanî ku mana ku bi wî şeklî kiriye ma gereka îca heqiyê nebêjim. O bêjim bê ev heqiyê gereka çi bêjim ba jê bawer nakim. Mesela ana tiştê ku bi sinava be bi reqema be mesela nikare torpîl bike. Tiştê ku mesela bi puana be. Mesela puanî û dişik bin here rişwet bide ê bike pêşiya xwe biya heram e. Lakî ku ne puana be her kes rişwet dide. Rişwetê jî ew be. Hem ew jî sêda zola tedî bîde mesela yekî em bêjin dûr de xeta kir. Ma mana ku ce evana çi jî bêjî gerek em jê bawer nekin. Ew jî nema ew jî de rast e. Tewbe kiriye û îstîxfar kiriye. Yani dûr de xeratî kiriye di vir de jî rastî dibêje. Rastî dibêje. Yani wî wextê em dikarin bêjin bê di vir de ölçî ev e ew insan Gava tiştê ku xeber didê heq bê, rast bê, mirov nikare bêjî bê çima tu bi torpîl ketî vî îşî de em ji te bawer nakin. Ez wî qisûra te dibe sebebê ku viya jî qebûl nebe tişkî wisa tune. Belê gava rastî xeber didê rastî. Rast e. Seyda em hatin dawiya bernama xwe, saeta we hebe em ê bernama xwe qepat bikin. Tamam. Belê. Temaşevanê hêja em îro careke dîtirê hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dî em tev de bêne xêr û xweşiyê de. Ê ku hêviya dua ji me kirin, ji bo nexweşê xwe, ji bo deynê xwe, ji bo tengayiyê xwe, ji bo derd û kulê xwe yê dunyewî û xurewî. Em ji bo hemiya dibêjin ya Rabbî tu derdê misilmana ser wan rakê, tengayiyê ku misilman tê de ne tu tengayiyê wan nakê tebdîlî balferehiyê ve bikê. Musulmanê ku nexweş in, li qistexana ne, îro li der û ez te bêjim li devê deriyê qistexana mexdûr in, li hêviya rehma Xweda ne, li hêviya duayê musulmanan e. Ya Rabbî tu şîfa xêrê ji wan kere bişiyênê. Musulmanê Xezzeyê, musulmanê Sûriyeyê, musulmanê temamê cografya Îslamê ku îro em dibêjin di tengayiyê de ne, ya muhacir bûne we ya xwe te di zehmetiya de ne. Ya Rabbî tu ji teref xwe ve bi rehma xwe bi wana kere bikê, deriyê xêrê ji wana kere vekê, deriyê ferehiyê vekê û tu yekitiya misilmana, biratiya misilmana, huzûr û xweşiya misilmana zêde bikê. Hurmeta va rojê mubarek inşallah teala. Belê em di va rojê pêşiya me eynî zeman de rojê heftiya Qudsê ye ku rehmetiyê şehîd Îsmaîl Heniye îlan kiribû heftiya Mi'racê Qudus heftesî ku îlan kiribû nav alema Îslamê de. Înşallah Teala di van roja de jî programê ku werine kirin em temamê misilmana temaşevanê xwe tewsiye dikin îştîrakî va programa bin ji bo xatirê Qudsê çi em bêjin yürüyüş bê çi basın açıklaması bê çi programê salona bin çi Çi dibe bila bibe navê Filistîn ji bo xatirê em bêjin Xezzeyê ku tê kirin û pîrozkirina wê başariya wanakê wê muwefeqiyeta wanakê ku İsraîl tevlî temamê ewka xwe teslîm bû û mecbûr bû ana kire bazara hanêkê kir em ji bo pîroziya wanakê İnşallah Teala îştirakê va programê hanêkê jî bikin wê bi xêr bê. Xwedayê Teala ji we hemiya razî bê tev demên xêr û xweşiyê de. Heta heftiyeke dîtirê em bi hev re bi xêr û xweşî bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.